erkê gotkevî ser milê her welat parêzekî di, her malbatekî şehîda di, her malbatekî şervanekî di, got rastiya vê heftayê nas bike û li gorî wê ne hereket bike û asta karê xwe jî daha bêtir zêde bike. Ji bo wê ne jî herkes dibêje heftaya qehremaniyê ême em di dilê xwe de dibêjin rojana qehremaniyê ji ber rojane wek gelê Bakurjlatê Sûriyê giştî ji taybet jî gelê Rojava rojane di nava qehremaniyê de ye. Ama heftaya qehremanî bingehekî ji bona mirovahiyê hemî danî û ji bona malbatê şehîda bêtir got garibin rola xwe di nava civakê bilîzin. Helbetî malbatê şehîda hem bi civînê xwe hem bi çalakiyê xwe hem bi kar û xebatê xwe got di nava gelê xwe din meşandin bênav bere. Ji ber got heger got em nev seriya wan şehîda bimeşin ji xwe wê navê me jî ne saziya malbatê şehîda be. Heger got em warteya şehîdan nas nekin û karê got şehîda ji bo insaniyetê kir got em nikaribin wî karê wan şehîda yan jî xewn û xeyalên wan şehîda yan jî xeta got wan şehîda ji merdanî û paraz got em nikaribin wê xetê bişopînin ewaya jî em ê di cihê kêmayê de bin. Ji bo wê ne jî em seranserî Rojavayê Kurdistanê bîranînê heftaya qehremaniyê û bîranî tevaya şehîda em dikin hem di meha de hem jî wek heftaya qehremaniyê di sala de salane em pêkînin û di nava civakê de jî me got yanî çalakî li du çalakiyê jî ji xwe nasekinin hem di aliyê civîna de be hem di aliyê rêxistinkirinê de be hem di aliyê perwerdeyê de be bi taybet jî malbatê şehîda rojane hem perwerdeyê xwe destînin li ser her tiştî lê bêtirî xwe em girêdayî xeta şehîda û felsefeya gohiştin got ev şehîdana karibin ji bo insaniyetê ji bo tevaya gelê me canê xwe bidin.